Xanim Gulê rojnamevan ji zindana Iqtan wê zanyariyên dawî bide me. Gulê Xan dem baş niha dibêjin êrîş li ser we ye. Kî êrîşî we dike? Dem baş ser çava ji we re û ji hemû temaşevanên we re û em silavê germ ji bo hemû hevalên ku li ber xwe didin li her cihî wekî şervana wekî endamê û yê hêzên ewlekariya hundirîn û quwetên QSD û YPJ giştî kesê ku di her derî de li ber xwe didin û dixwazin va zîndana biparêzin ji êrîşên çetên hikûmeta Şamê. Em dikarin Ji kengî ve êrîş tê ser we Gulê Xan îro? Ev e sê roje, ev roja sisêyê ye, ev êrîş çemberekî gelekî giran li ser me ava kirine û bi topa, bi tanga, bi obîsa û her wiha çi sîlehê giran heye li ser me dişixulînin û li kêleka wê jî teyarên keşfê yê bê mirov hem lê didin û hem yê întîharî rêxin Çima hûn li wir mane Gulê Xan? Hevpeymaniya Navdewletî ji we xwestiye hûn wê zindanê biparêzin? Belê, destpêkê de heta roja îro belkî em bêjin şerê ku me li hemberî çetên DAIŞ'ê kirî ji 2014 ve heta roja îro her wiha me şerê çetê DAIŞ'ê kiriye, berî wê jî hîn hebûn. Şerekî pir giran ji wê hingî heta roja îro şer berdewam dike û em li hemberî çeta şer kiriye û em heta niha ew kesên ku me kom kirîn di va zîndana de însanên herîn xeter in Li ser mirovahiyê û li ser Hejmara wan giştî. çend e Gulê Xan? Ew ê di Hejmara zindanê wan de. nêzî belê hejmara wan nêzî 2000 çete ye. Li vê derê zat ji duh de xwestin hewldanên revê kirin. Ez ê ji we re bêjim ragihînim çawa êrîş çêbû. Belê. Çiqa wextê em ketine çemberê de, di wê çemberê de hem bi sîlehê giran lê xistin hewldanên wan çêbûn ku vê zîndanê yanî vê berxwedaniyê bişkênin û bikaribin va çetê DAIŞ'ê rizgar bikin, ji ji parastina me dixwestin de derbixin, ji bona wê giran giran lê xistin ema hemû şervana bersiv da û ketine di muqawemekê pir mezin de û heta deriyê hepsê hate şikênandin bi rêya ev textê ev textê hesin hene bi wa texta li deriyê li deriyê zîndanê xistin heta deriyê zîndanê şikandin lê ema giştî şervana xwe pê re gihîşt. Pê re gihandin û dîmenê wê jî hene em dikarin piştre dîmenê wê jî ji we re bişînin. Yanî kes nereviya Gulê Xan ji wê zindanê? Na, me nehişt kes birevê, lê ema çi gundê derdorê jî hene, miletin, zarokin hatin xwe gihandine me, xwe gihandine parastina me, ji ber ku çete li hevîrdorê me zî virîn û niha jî heta weke vê deqê jî em çemberê de ne û li kêleka wê jî ji xwe tiştê ku şervan li ser xwe berxwedaniya xwe dewam bikin weke em bêjin Amûrên lojîstîkê wekî avê ye, wekî nan e. Niha rê li hemû derî de li me hatiye qutkirin. Ji bona vê em niha di nava rewşê kilo de jiyan dikin. Lê ema careke dî ez bêjim moralê şervana bilind e, manewiyatê wa bilind e, li ber xwe didin û ew nahêlin ku ev çete heta ji destê wa tê nahêlin ev berxwedanî bişkê û nahêlin ev çete li dinyayê belav bibin. Belê ew xelkê li derdora wê deverê piştgiriya we dikin? Te got xelk hatibû piştgiriyê. Piştgiriya we dikirin Kurd bûne wana? Gişt na mirovî dî bûn yê mirovê herêmê bûn ez bawer im gelek ji wana ji xwe kanton yanî weke netewa ereb in jî xwe gihandine milê me xwestin ku xwe di parastina me de xwe bigihine parastina şervanan niha ew jî li cem me ne û ne ne xelkê kurd in hineke ji wan him kurd jî hene û him ereb jî hene xwestin xwe bigihine me Ji xwe zaten em jî niha li vê derê ne û Evê êrîşî we dikin kî ne Gulê Xan? Eşîr in yan artêşa Erebî ya Sûriyê ye? Na, ev çetên hikûmeta Şamê ne. Em dikarin rehet vê tiştê bêjin. Çetên hikûmeta Şamê ne yê ku piştgiriya çeta dikin, piştgiriya hikûmeta Şamê dikin. Ji xwe bi agahî û bi fermana mubaşer bi hikûmeta Şamê ev çeta dora me girtin û êrîş kirin. Û ev e sê roje em di nava vê êrîşê de, di nava vê hisarê de em em li vê derê ne. Kehrebe qut kirine li ser we? Rast e, kehrebe qut kirine. Nahêlin. Ji kengî ve qut kirine Gulê Xan? Duh du cara hate qutkirin. Xwestin xwe bigihêne de çê bikin ji ber ku em bikaribin tewasula xwe ji derve de çê bikin, agahiya bişînin, dîmena bişînin. Ema careke dî niha çêkirin, niha dîsa hatiye qutkirin. Û li kêleka wê tiştê dî jî ji xwe hêdî hêdî dixwazin av kêm bikin, nan kêm bikin. Av jî qut kirine Gulê Xan? Rast e, rast e av jî qut kirin. Niha niha heye yan qutkirî ye hîna? Niha hîn bêhnika dî careke dî xwe gihanê de çû kirin ji ber ku lê xistin lêdan çêbû li cihê avê xistin. Careke dî çûn silihan xwestin hinekî yanî hinekî bikaribin ku vê kêmayiyê çêbikin yanî bikaribin ser bisekinin çareser bikin lê ema ew pirsgirêka avê derdikeve û pirsgirêka kehrebê jî derdikeve û ji xwe heta niha pirsgirêka nan û lojîstîkê hîn heye lê ema çi tişta Xwarin niha heye li cem we Gulê Xan têra we dike? Xwarin tiştê ku niha heyî li cem e niha li ser wî esasî em pê debara xwe dikin lê bes îrada şervana xurt e yanî Qet li ser wê meselê nafikirin lê ema heta demê pêş Hûn dikarin xwarinê bidine zindaniya jî têra wa jî dike? Tiştê ku berê li cem heyî ji xwe tê çêkirin yanî kêm e ew jî kêm e heger rewş wilo dewam bike ji xwe wê kêm bibe û belkî demê pêş aloziyekî mezintir jî derkeve taybet jî di mijara xwarinê û Dibêjin amûrê lojîstîkê niha di navbera HSD û Amerîkiyan de ji bo zindanan gotûbêj tê kirin, danûstandinek heye û Şam jî di vê danûstendinê de beşdar e. Rast e gelo tu pêwendî li gel we tê kirin? Yanî heta niha em bêjin tiştekî li ser erdê yê ku me bide hesandin ku rewşekî wilo wê bikaribin vê meselê çareser bikin û bikaribin bi rengekî ewle va zîndana hildin ciyê ewlehiyê heta niha wekî Şervana wekî endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn giştî kesê ku di vir de me tiştekî li ser erdê nedîtiye ji ber ku heta duh jî lêdanekî pir dijwar çêbû. Heta vê sibê jî hîn tiştek neketiye destê me de. Belê Gulê xanim hûn pêwendiyê li gel hevpeymanan tehalûfê dikin yan qut bûye bi temamî navbera we? Yanî hîn peyman ez ne şaş bim berdewam dike yanî ji xwe çawa di nava hevdîtinê de hîn hevdîtin yanî gotin danûstandin hîn hene lê bes heta kîjan astê ne rastî em bêjin hîn ji me re tam nehatiye ew kirin zelal kirin bes di kîjan astê de ne Ê me li vê derê tişta ku li ber çavê me tê xuyakirin, her kes nava berxwedaniyekê de ye û her kes di hazirtiyê de ye. Lê em vê nuqtê ez dixwazim dawî de bêjim ku her kes gerek e wekî hêzên navnetewî, weke Umemul Mutehîde, wekî em bêjin Ewropa, çi muesesatê sivîl hene, her kes gerek e bizanibê yanî her kesî li ber çavê her kesî ev tişt çêdibe lê ema deng hatiye qutbûn. Milet Em wekî ragihandin, rojnamevan, wekî şervana, wekî her kesê ku li vir berxwe didê, em berxwedaniya gelê xwe pîroz dikin û silav dikin û ciyê hurmetê û ciyê serbilindahiyê gelê me ji xwe tişta ku herî zêdetir me qezenc kirî gelê me li her derî bi wacibê xwe rabû û li ber xwe didê û dixwaze piştgiriya me bike ev tişta herî bi rûmet e li cem me. Gulê Xan îro tu êrîş hatin ser we îro? Îro danê sibehê jî hinekê dan çêbû lê ema vê deqê sekiniye lê bes vê sibê jî hinekî hewldan çêbû. Belê. Çend şehîdê we hene, birîndarên we, we tu şehîd li wir dane? Rast e, du şehîd çêbûn, keşfa bê mirov hat li nîva sahê xist, li orta sahê da. Du şehîd çêbûn û heşt birîndar jî çêbûn. Ev kes jî niha li cem me. Tu navê wan dikarî ji me re bêjî Gulê Xan? Ez niha navê wa li cem min nîne lê bes em dikarin navê wa ji we re bişînin. Lê ema ev kes jî niha na textor nînin, derman nînin. Ev kes niha bê tedawî ema tenê bi ewê destpêkê ji xwe dextor jî nînin. Rewşa wa niha giran e yanî. Çend birîndar niha di wê rewşê de ne? Heşt birîndar in û du şehîd bûn, sê şehîd bûn jî heta. Birînê wan giran in ew ê li cem we bê derman? Belê, belê birînê wa giran in û hinek ji wa lingê wa jî qut bûye. Şehîdê ku hene, şehîdê ku li wir ketin jin bûn yan mêr bûn? Şehîdê li wir ketî mêr bûn. Belê. Di nava birîndaran de birîndarên jin jî hene gelo? Rast e, rast e. Du birîndarê jin jî hene di nava de. Niha hûn çawa muamelê li gel wa dikin? Birînên wan hene, xwîn ji wa diçe, tiştek li ber destê we nîne hûn qet tiştekî ji wa re bikin? Belê. Belê weke destpêkê wekî em bijin tiştê mudaxilekirina destpêkê weke îsafat ewilî destê me de hebûn ji ber ku hîn destpêkê rewş çêbûbû. Hinek em bijin şaşên tembûne hinek spîrto tundriyot û tiştê wilo hebûn destê şervana de ji bo yê tedawiya we kirin wekî destpêk wekî mualace destpêkê lê ema dextor nînin û gereke ew kes acîl rabine nexweşxana û bêne emeliyatkirin ji ber ku rewşê wayê birînê wa giran e. Te got te got lingêyekî qut bûye. Banga te ji bo Amerîka çi ye? Tu dikarî ji me re bêjî. Bi taybetî ji ber wan got herin şerê DAIŞ'ê bikin, herin wan devera paqij bikin, van zindana hûn biparêzin, wan ev kar dabû we. Banga te bi kurtî ji bo Amerîka çi ye, ji bo serokê Amerîka çi ye? Rast e banga me bi giştî ji bo ne tê Amerîka giştî hêzên navnetewî yê ku ber bi vî barî re bûn koalîsyon yê ku xwestin vê weke gotî yanî xwestin ku bi giştî xwe bikin yek ji bona şerê terorê bikin şerê DAIŞ'ê bikin û piştgiriya destpêkê ji hêzê Sûriya Demokratîk re kirin banga me ji wan a ku mesûliyeta parastina va zîndana bi giştî Ji wan tê xwestin û û ji bi giştî yanî gerek e ser vê meselê bisekinin û ev mesûliyeta wan e di serî de. Heger vê mesûliyeta xwe bi cî neynin ji xwe kesên di vir de herî çetên DAIŞ'ê yê xeter in yê ku emîrê wan e yê ku pir şerê ye îslamiyê muteterif in. Vana kesa heger bên berdan, heger ji kontrolê derket ji xwe ti kes nikare serê wa bigire û dibin xeterî ji bo giştî ne tenê Rojhilata Navîn û ne tenê wekî Sûriye ji bo cîhanê tevayî dibine xeterîkî herî mezin û û gelek ji wana her kes dizane ku Hemwelatiyê Emerîka ne her kes vê tiştê dizanî ne tiştekî veşartî ye. Ji bo yê mijara ku vê berpirsyartiyê rak Bikaribin ser vê meselê zû çareser bikin, zû hel bikin ji ber ku wê demê pêş heta cihekî heta ku nefesek di canê me de heye li vê derê ez wekî rojnamevan û giştî hevalên li kêleka min jî jiyan dikin wê berxwedanî berdewam bike lê ku heger hebs careke dî hewldanê wa çîbû bişkênin yan çetê derdorê me yê ku çember avêtine ku bixwazbin îqtîham bikin vê derê wa çeta bidin berdan Kes nikarî berpirsyartiya wê rake û berpirsyartiya wê herî mezin ji koalîsyonê tê xwestin û ji Amerîka tê xwestin. Belê. Gulê Xan, hejmara we çend in evê ku hûn wan zindanan diparêzin? Hejmarê me em nêzî heta niha halê hazir hejmarê me nêzî 100 kesî heye. Û ji xwe em me xwe yanî giştî şervan niha li her derî ne di hazirtiyê de ne û ji xwe weke gotî hejmarê niha hejmar ev e li cem me. Belê eger ev zindana Eqtan nêzîkî ku derê ye? Nêzîkî Kobanê ye yan nêzîkî dereke dî ye? Na, ev li ser rêya Reqayê ye, di rêka ku nêzîkî Reqayê rêka rêka ku dikeve li ser rêka giştî ye. Yanî bêtir nêzîkî Reqayê ye ne wisa me dengê te bi başî nehate bihîstin. Belê. Eger nêzî Reqayê. Eger dora we bi vî rengî pêçayî be heta çend roja hûn ê karibin bi nan û ava xwe îdare bikin? Yanî ez tam roj nikarim bijim lê heta dawî em ê li ber xwe bidin, heta dawî ev şervanê li ber xwe bidin, heta nefes di wa de heye ê li ber xwe bidin û em ji xwe di nava pêwendiyê de ne û wê Yanî tiştekî ku em niha ji bo na îmkaniyatê li cem em nikarin bêjin ji ber ku heta ku îmkaniyatê herî dawî ji destê me de heye wê berxwedanî dewam bike. Ev zindaniyê li wir Gulê Xan ev DAIŞî li ku hatibûn girtin? Li Baxoz yan li Reqa li ku hatibûn girtin? Yanî ji xwe gelek ji wana 2017 wextê şerê rizgarkirina Reqayê pêş ket, gelek DAIŞ'iyê ji xwe digotin wekî Reqa paytexta xîlafê dibêjinê de, paytexta xîlafeta DAIŞ e. Li wê dirê piştî ku Reqa rizgar bû gelek ji wana li wir hatine ragirtin û hinek yê ku cihê hepsê ku em bêjin hejmar zêde bû ji xwe ji wê dirê jî derbasî vê hepsê hatin kirin. Belê, belê. Tiştekî ku tu bixwazî bibêjî wekî din ji ji xelkê Kurdistanê re ji bo Trump bi taybetî bi taybet tu dixwazî çi bibêjî ji bo Serokê Amerîka? Belê em ji bo Serokê Amerîka dibêjin ku heger yanî wekî ku ser erdê tê xuyakirin ew Dawul Exdar heger pê xistiye û daye lê nexwe ev çete çima ewqas karin bi cesaret êrîş bikin ji bo çi? Yanî ew rixmî ku dizanin ewqas çete li vir tên Serokê Amerîka bi xwe dizanê ku ewqas çetê DAIŞ'ê li vir têne ragirtin û herî xeter in li hemberî ew ê li hemberî vê rewşa ku tê jiyankirin giştî cîhanê de ku teror wekî tehdîdeke herî mezin li ser cîhanê wextê yanî tê nîşandan û her kes vê tiştê dizanê eger mudexele vê rewşê mudexeleyê xurt newê kirin wê ev xeterî berdewam bike û kes nikare êdî wekî Hêzê Sûriya Demokratîk kes nikare vê rewşê yanî Belê. Gulê Xan, dibêjin balefir ango teyareyên teheluf yên hevpeymaniyê li ser wan zindana difirin diparêzin. Hûn dibînin balefiran? Belê, em carna dibînin, yanî em li ser me re wextê ku duh firiya ji xwe hatin nêzîk û yanî di nêzîk de şervana hedef girt û lê xistin, yanî belkî Yanî ji ber ku bi çav dihate dîtin. Hate ser serê Na, balefirên ez mebesta min firokeyên Emerîkî yên ku we diparêzin dibêjin hene ew hene? Biborîne niha rewşa werte derket em gereke qut bikin. Em lêborîna xwe dixwazin. Gelekî spas Gulêxan ji zindana Eqtan Xuya ye rewşa wê derê giran e. Tamaşevanê nêja dibe ku êrîşeke nû hatibe ser wan. Zindaneke girîng e. Zindaneke mezin e. 2000 çekdarên DAIŞ'ê yên ku di şer de hatine girtin û metirsîdar in li wê derê ne. Eşîr hewl didin, grûpên Artêşa Erebî ya Sûriyê hewl didin wan çekdaran ji wir derxin. Hatine dorpêçkirin, rewşa wan li wê derê bi rastî zehmet e.